محمود 24 سالی تەوی تەمەنێ خوێنی بچووک هۆستێ هەری زیرەک یê tizbiyane li Qamişloyê. Wî ev kar ji bavê xwe girtiye. Ev 10 salin di nava morîkê tizbiyan de roja xwe diqedîne. Mahmud hemû cureyê kevirên xwezayî ji yên çêkirî yên tizbiyan naz dike. طبعا دمكێ ji demat pêşî destpêkê de min tiştî dernedixist. Çawa naz bikim laylon bolisser, sendelos, almanî, ambar, عاج، هستي، كوك ولا ضبة ولا يسر، قزيزة ولا يسرة، مرجان. ناسکرنا جورeyê kevirê morîkên tizbiyan nirxê wê dest nîşan dike lewma ev naskirin li gel her kesî tune ye. û heger du kes li ser tizbiyekê di navbera wan de nakûkî çêbibe ve yekser berê xwe bidin Mahmud ku bi zanebûna xwe cureyê kevirê morîkê tizbiyê dest nîşan dike. Gotina wî jî ji xwe cihê baweriyê ye. Ev eynak jî ambar bolonî jî tê gotin kahraban orjînal. Bes ku dişewitîne dikizire wek çilo herî dikizire. Bêhna wê nêzîkî bêhna bi xûrê de. Eyna wê ka mîvê jî ber ka mîrê biceribînin. Bes dişewitîn fewran wek dikizirandinê. Di bêhnê dikê de bêhna wê nakê nêzîkî bêhna bi xûrê. Çanda hilgirtina tizbiyan çandeke pir kevnar e di rojhilata navîn de. Ew diyariya herî bedew û ciwan e. Lê li gel Kurdên Sûriyê çanda lê asêbûna tizbiyan jî heye. Wek apê Hesenê 7 salî got her tizbiyekê hildigire, tekez wê kesek hebe wê tizbiyê ji destî wî bigire û lê asê bibe. Carekê wilo dikirim pê dwanisim hinekê camerî weke sê min girt dimê û çi. Qedehek çayê tûtin û tizbî ev sê tiştên got wê di destê her mêrekî li çayxaneyekê Qamişlo de mirov bibîne. Firoşkarên tizbiyan yên gerok jî hene. Gol çayxana bi taybetî li hev kom dibin û li ber vexwarina çayê bazara tizbiyan digerînin. Li ser kolanê jî masak biçûk têra karê firotina tizbiyan dike. Li ber çavê derbasdarên kolanê raxistî û daleqandîne. Eliyê Hesen got di nava bazarê de bi bavê şêrgot tê naskirin ev 30 salin vî karî dike. ونهار بقام شو مثلا هنا تسبح كم يكيا دبيجي يا كاركيمنا يا بابي كاركيمنا مثلا كون حقي هناك بركي $10 بي $1000 دي نبرش احتفاظ بيت كاب كم هنا رما كم يعني بصدي صدايا. Materyalên çêkirina tizbiyan ji Îran, Tirkiye û Şamê ve tên Qamişlo. Mihemed bi xwedî projeya çêkirina kargeheke çêkirina tizbiyan e. Got kevirên wê yên destpêkane bîne û bi destê xwe li ser wan kar bike da ku bike tizbî. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişlo.